naxwaze. Guman heteşe jî naxwaze. Lêberî heteşe neçare qebûl bike, dewleta Tirk nahêle. Ez bawer dikim esas sedem dewleta Tirk e. Dewleta Tirk ku qesede li gor daxwazên Amerîkîyan bi qesedê ra rûnên derbarê peymana dehê adarê de li hev bikin. û derbarê peşerojê de li hev bikin. Yani esas sedem ev e. Tê gotin ku li hember qesedê operasyon çêbibe. Dema mirov li televizyonê Tirka dinêre, li weşanên medya civakî dinêre, amadekariyên operasyoneke tê kirin. Lêbelê ez bixwe ihtimal nadim ku operasyoneke